Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku di Konferansa Viyana de beşdar bûye li stûdyo mîvanê min e. Kek Siyamend bi xêr hatî. We behsa wê yekê kir di vê konferansê de ku proseya siyasî yan jî guhdana siyasî, girîngîdayîna siyasî bi pirsa Sûriyê weke berê nemaye. Mesele tenê şerê Ûkranya û Rûsya ye yan jî hinek sebebên din hene? Dem baş Kekê Dilbixwîn. Ez bihar dikim ne şerê Ûkranya tenê ye. Şerê Ûkranya hişt Tirkî Sûriyê ser Ûkrayna mesela Sûrî rast e hat ji bîr kirin bas hûn zanin li Cinêv prosesa siyasî li Cinêv tê guftugo kirin prosesa siyasî ya Sûrî û danûstandin pêş ve nediçûn. Hûn zanin Neteweyek bûy sala 2015 biryara 2254 standibû di wê biryarê çal sile hebûn. Hatibû biryar, hatibû standin ku hikûmeteke demkî hebe, dûvre destûrek çêbe, piştre hilbijartin hebin Sûrî de. Silekê dest pê kir neteweyek bûy, sala 2018 bûy destûreke nû guftûgo kirin. Sê grûpe hatine çêkirin ji bo va danûstandina bikin ji bo destûreke nû û hûn dizanin sala 2018 dest pê kirin. Heşt gerê çêbûn, gera talî heyva şeşa sala çûyî bû. Bes ser xaleke tenê nikarîbûn lev bikin. Ez bawer dikim ev jî sebebek bû ku ev prosesa siyasî sekiniye, nema pêş ve çê ji sala çûyî heyva şeşa ve ti danûstandin nebûne û şerê Ukrayna jî hişt berê Dinyayê welatê hêzê navdewletî berê xwe dane Ukrayna. Bes baweriya em de şerê Ukrayna jî nebane ev danûstandin pêş ve neçûn. Ji ber biryar bi xwe ya 2254 baweriya me de biryareke şaş bû. Naveroka xwe de gelkî baş bû bes rengê tê tenfîzkirin şaş bû. Netewê yekbûyî gereke zanîbane. Biryareke wisa Divê dext dikaribê li alîkî bike û em dizanin hikûmet ne hazir e ji va danûstandina re. Rokê ne hazir bû, bin dexta Rûsyayê de hat hazir dibû bas cidî guftûgo nedikir. Ji ber naxwazê destûreke nû çêbê, naxwazê hikûmeteke demkî hebê û naxwazê hilbijartin çêbê. Me gelek cara gotiye. Ev manayê taliya hikmê hikûmeta behs e û hizbê behs Heta jê werê nahêlê ev bibin. Gereke meşanîzmin hebe çawa alîk va danûstandina mişkila bike yanî zehmetiya bike û bi rastî danûstandina neke rengekî dext karîba nekiriban bes ev nîne bi rastî vê biryarê de ev mişkila esasî. Wê demê weke berê êdî civaka navdewletî girîngiya ku demekê dida opozisyonê niha nadê opozisyonê. Yan jî ew piştgiriya ku ji bo opozisyonê pêşkêş dikir, çi ji bo şanda danûstandinan, çi jî ji bo meselen îtîlafê, yanî êdî ew nema ew piştgiriyê û girîngîdayîna berê. Bi huriyem de divên ferqê bixine neqebêna desteya danûstandina û îtîlafê. Hûn dizanin desteya danûstandina 2015 hate damezrandin ji heft laşe. Û ew her heft laş dezgeh wek Encûmena Niştîmanî, Partiyê Siyasî, Tehalifê Siyasî bûn, grûpê çekdar tê de bûn, yê herî giring bûn yê opozisyonê grûpê hebûn wî wextî. Karekî wê tenê hebû, ji bo tiştekî tenê hatibû damezrandin, ji bo Prosesa siyasî li Cinêv ew temsîla nûnertiya opozisyonê bikin. Îtîlaf beşek jê ye. Lê beşê herî mezin e tê de. Beşekî mezin e tê de. Rast e bes îtîlaf rast e di behoriya em de ew dewra îtîlaf nemaye. Îtîlaf berê gelek welata Ewropiya, Amerîkiya piştgirtî dayê de îro û welatê Erebî hebûn piştgirtî dayne îtîlaf îro Tirkiye tenê piştgirtiya îtîlaf dike bi rastî Îtîlaf bûye aletek distê Tirka de û siyaseta Tirka bi cî bi cî tênê ne ya miletê Sûrî bi cî tênê. Û loma jî gelek welata biryar stand arîkariyê hew bidine Îtîlaf weke Almanya wextekî arîkarîke baş dida Îtîlaf Almana berî çend sala biryar stand ku arîkariyê ser Îtîlaf bisên û wekî dî jî gelek welatê dî. Bes komîte danûstandinê, desteya danûstandinê berdewam alîkariyê distênê û weke hikûmeta Almanî piştgirtiya wê dike, mekteba wa li Cinêv heye, ev gerê dikin hemû Ewropî û dezgehê Ewropî yanî Amerîkî piştgirtiyê dine we. Baş e wê demê danûstandina bi hikûmetê re tune yanî neçû serî? Yanî mişkilet ku dê ne hikûmet îtîrafê yanî îtîraf ne hikûmet daxwazên da komîteya danûstandinan pêk tîne ya jî desteya danûstandinan ne desteya danûstandinan îtîrafê bi rewatiya hikûmetê dike. Heta Geir Pederson bi xwe got êdî ez bêhêvî mame yanî hêviya wî êdî nemaye. Wisa ye. GPT zin û neteweyek bûyî divê meşanîzmine nû çêbikin ji bo wê berdewam bibe. Ji aliyê dî ve Desteya Danûstandina û serokê wê Bedir Camûs di li Viyena jî anî ziman û çûna wî û dizanin Desteya Danûstandina li gelek welatê ve heyvê çûyî digerê û îro li Brusel bû civîneke bi Yekîtiya Ewropa re hebû. Pêşniyareke wa heye dibêjin di behweriya me de ev biryara hatiye standin Bi rê ve naçê, divê em tiştekî dî bikin û ew dibêje dibê gereke konferensekî navdewletî çêbibê, ew welatê dewreke wa di Sûrî de heye, divê ew lev rûnin û biryarekê bistênin pêşeroja Sûrî çawa bê. Ez bawer dikim rêke rast e divê wisa bê ji ber em dizanin Sûrî çi çi hikûmet bê, çi rêkberî bê û çi heta civaka sivîl bê biryara wan ne distê wa de. Yanî grûpê çekdar girêdayîne bi welata ve, yanî dezgehê siyasî, partiyê siyasî herêkî bi alîkî ve girêdaye û gelekî giring e ev aliyê ha lev rûn ev hikûmetê distê dirêjî kirine ew rûn in Emêrkî, Tirk, Rûs, Kurdistana Iraqê, gelek welatê dewrawa di Sûrî de heye divê lev rûn in û biryarekê bi hev re bistên wê çawa berdewam bê. Eger ew li hev nekin alên din Yanî biçin Cinêfê jî yan biçin Sûçî yan jî Astana gelekî zehmet e. Kek Siyamend, Komîteya Destûrê li ku derê ma ku tu jî kesekî çalakî di wê di karûbarên mekanîzma Komîteya Destûrê de? Nem got Komîteya Destûrê ji heyve şeşave sala çûyî lev maye. Belkî Û Geir Peterson nûnerê Neteweyê Yekbûyî yanî serkar dike, diçe Şamê, tê bi rêkberiyê re dirûnê, civaka sivîl re dirûnê. Bes xuya dike Şam heta niha nehezir e. Divê em bêjin Şam e û hikûmete ya naxwaze va danûstanekê. Rêkberî her car daye xuyakirin ew hazir in û civaka sivîl û civaka sivîl jî du grûp hene. Yek jê nêzîkî hikûmetê ye û yê dî nêzîkî rêkberî ye û yê nêzîkî vî rêkberiyê dixwazin berdewam bê ji ber ew dibînin ev mecaleke bi rastî guhertinek Sûrî de çêbibe û em dizanin salê çûyî hikûmet ser dikeve. Tiştê mayê distê rêkberiyê ev biryara 2254 e û danûstandinê ser destûrê ji bo Sûrî ji ber lo jî israr dikin berdewam bê. Bes wek em dizanin hikûmet naxwaze û xuya dike heta niha Neteweyek bûyî, nûnerê Neteweyek bûyî nikarîbû Şamê razî bike ji bo gera niha berdewam bê. Hûn û hûn û weke ENKSê Encûmena Kurdî û PYDê hûn li ku derê ne? Tu pêwendî di navbera we de hene Kek Siyamend? Meselen Amerîkî, Fransî, Hikûmeta Kurdistanê, Rûs gelek aliyan xwestin we nêzîkî hev bikin. Li gor ku ez dişopînim hûn hîç nêzîkî hev nabin. Her wê bi vî rengî berdewam bike? Ez hêvî dikim vî rengî berdewam nebe ji ber ji me Kurda re û Kurdê Sûrî re bawer dikim pêşerojeke xirab pêşiya me ye heke wisa berdewam bibe. Heke têkilî nebin, levhatinek çê nebe wê wê Yanî rewşa Kurdê Sûrî ro bi ro wê xirab bê. Yanî em dizanin salê çûyî ne baş bûye, xirabtir bûye rewşa Kurdê Sûrî û miletê me yê Kurdistana Sûrî gelek zehmetiya dibînê û rêk go go baştir bibê, derî vebin, sînor vebin, alîkarî herê, nêzîkbûna her du aliya ye. Bes xuya dike li her du aliya jî Kesin hene naxwazin ev danûstandin berdewam bibin. Em ne mihtêcî Emêrkiya ne bi rastî. Destêwerdanên derva ne mebesta te yan Kurdî ne? Ne, divê em bêjin bi rastî yanî di alî ne Encûmena Niştîmanî û PYD Encûmena Niştîmanî ew kesê naxwazin ev danûstandin berdewam bê gelkî zeîf in. Bêhtir hejmara mezin Partiyê di Encûmena Niştîmanî de û di Serokatiya Encûmanê dixwazin ev danûstandin. Berdewam bin. Aliyê dî hejmareke mezin naxwaze berdewam bê û behoriya min de Qendîl naxwaze ev danûstandin bin. Qendîl xwestibane wî bûbane. Encûmena Niştîmanî hazir e bes 100% her car aliyê me jî hinek hene. Ji ber lo jî min got her du aliya kesin hene naxwazin bes divê em ferqê bixine neqebêna encûmanê û PYD. Eger eger danûstandin nêzikbûna ENKS û PYD yanî nêzikbûneke cidî çêbibe ji bo wan di berjewendiya Kurdan de ye. Sebeb çi ye ku ku naxwazin mesela aliyên din? Ez bawer dikim yanî mesela aliyê PYD ku naxwaze, PYD zistêma wê rengê siyasetê dike weke hizbê Be'es. Ew dibînin xwe tenê nûnerê miletê Kurd û ew di wê baweriyê ne divê ew tenê îdare bikin. Bê çawa Be'sî naxwazin Cinêv Danûstandin berdewam be wisa û û û desthilatê hevpar bikin, dest hilbijartin çêbin di Sûrî de, wisa jî PYD û û PKK dixwazin desthilat destê wa de bimêne û naxwazin desthilat hevpar be. Ez bawer dikim ev mişkileke esasî ye. Bes divê ew jî zanibin ku heke nexwazin pêşeroja Kurdistana Sûrî Weke Efrîn û Serêkaniyê bê gereke ev danûstandin berdewam bin û gereke levhatinek çêbibe û talî gereke hilbijartin çêbe. Herêm ev zêdetirî deh sal a destê PYD'ê de ye heta niha hilbijartin çênebûye. Yanî dibêjin bi navê demokratiyê taxivin bes Bingeha demokratiyê hilbijartin e, hilbijartin çêne û gereke levhatinek çêbibe û bêjin em ê hilbijartina pêşerojê bikin û dûvre kî ji wan nake hate ser desthilatê ew ê birêve bibin herêmê bas weke min got PYD ne hezir e jê. Gelek spas Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê mîvanê bibûyî.